Cih Duhoke berwar 31 heftî 2022 e. Ebdurezaq ji teksîya xwe tête xwarê û ev çavên xwe temaşeyê sotina trombîla xwe diket. Ew egerê vê çendê bo xirabiya kuwalitiya panzînê vedigerînît, panzîna 800 dînarî ku herdem hevwelatî gazindê jê dikin û hikûmet jî pesna wê diket. Ez çûm sekemê dikelî jî çûm. Min kuşînî nederê sekemê wa girê pêve. Heta min heriqî ne neşemta min ciwamî ra hêrkariya min kir neşemta min. Heriqî jî teqrîben 20 deqe pêve çû heta hatî. 20 deqe nîv saet bû çem bû. Ne xwedê çi muşkile ne xwedê çi ne xwedê. Baga kera agirek te de kuntek de kevite mekînê net kete fîtpan bî. Weya ne. Ez şerê de benim ne taba rast yem şînî kal vîra zî rast. Panzîna peysa de me kirî alî kirî. Ere ala. Bila bo xatira Xudê bîn. Ew panzîna mal alemê mîras kir. Bes e eyb e. Bo se dikin. Hero hero dest serê tê de sotin bes e. Bila ew panzînê me ew ê bo me jî me nivêt bira me nivêt me nivêt. Bila panzînê gîla bînîn yan bila me nivêt. Xilas me çi bikin. Pa tabii xete xwe xete dayika min niye. Ma xetê panzînê pa xetê çi ye? Berdewam rîdanên agirberbûna trombêla li Duhokê têne tomarkirin. Xwedankarên pîşesaziya trombêlan jî egerên vê çendê bi şêweyê rastewxo nerastewxo bo xirabiya kualitiya panzînê vedigerînin. Bera bitir gele cara fuel pump wextî kêm bitin yan jî wayirek xelet bitin daxilî de fuel pumpê kêm bîtin tesîrê li wayira diketin wayira Suştin daxilî dan ew bera bitir agirî ber tesara. Kualitiya panzînê bû kêm îsta panzîna pîs bîtin. Tesîrê fîlpampê diketin. Fîlpampê jî zayîf diketin. Ew jî tesîra xwe agirî ber tesarê. Fîlpamp ku ne şerîkî ye dê re bi guhrit fîlpamek diyê xitê. Wextî fîlpampê dî tê xitê ew mecbûr e wayirî bibirit. Wextî wayir birî lazim e wayirî baş bêxite êk û lehîm kit û azirekê tên te ser da çi çirîs çênebin. Çikê ke çirîs çêbî û panzî jî pa fîtpamê tankî de ye. Îhtîmala hê gelek agir be bi te seyarê. Ev e. Wekî dî jî ke ger fîtpamê şerîkê bitin ew jî lazim e kualeta wî baş bit ne fîtpamê sînî bit. Ed ev sala de rêja sotina trombêla berawird gel sala borî ducarkî zêde bûye. Ji ber ku sala derbasbûyî 34 trombêl hatine sotin û di şeş heyvên destpêkê yên ev sala de 31 trombêl sotîne. Ev sala de ji manga yek ta ku ev roke 31 trombêl sotîne. Sala par hemî ku 34 trombêl sotîne. Ku rêja ev sala pitir e bi rastî. Ew jî egerê hindê gelek caran dikêne eger destkarî di nav wêrmeniyê de tête kirin, herosa panzîna xirab, herosa gelek karînana trombêlê û trombêl ew bît etal tê de hebin çareseriya wan neyête kirin. Sotemenî bûye serê ji bo hevwelatiyan. Ji ber ku li havîna kêşeya panzînê serhildet û li zivistana jî nafta spî. Hikûmet jî palpiştiyê naket û sotemeniyê bi hevwelatiyan nadet û di bazarî jî de buhayê bilind e û kualitiya nizm. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.